Bêrîvan Hisên Rêveberiya Nexweşxaneya Avrîn ji duh va dewleta Tirk ya faşîst topbaranê xwe li deverên Rêveberiya Xweser giştî dike. Bakur û Rojhilatayê Sûriyê bi taybet jî deverên Şehba êrîşê xwe li ser miletê sivîl dike, topbaran dike deverê Til Rifat. Bi hêvarê tiştekî îcrameke bi heqê sivîlan ev yek natê qebîlkirin, em şermezar dikin, em nelet dikin. Mafên zaroka jî tê binpêkirin, ev yek jî natê qebûlkirin. Ji duh ve dehe sivîl hatine birîndarkirin, çar sivîl jî hatine şehîdkirin. Rewşan birîndaran jî rewşekî pir xeter e. Betir ya ling hatî çêkirin, hin sivîl hene di eyneyê de ne, hin sivîl hene rewşê wan nehat tehmilkirin me şand deverê Helebê. Bangeziya me ji dewleta netewî yan dibên dibêjin em hiqûqa însanan e lê em vê dawiyê em dibînin giştî hiqûq hatine binpêkirin û ev tişt yek îcramekî bi heqê sivîla ye û netê qebîlkirin û heya deverên tendirûstî li Qamişlê hat topbarankirin yanî hev jî dervayî mirovahiyê ye. Qadê tendirûstî ya exlaqî ya însanî tendirûstiya civakê ew dike, tedawî dike, tê binpêkirin. Ev jî tiştekî dervayê mirovatiyê ye û nayê qebûlkirin û em şermezar dikin û em nelet dikin. Ev jî ne cara yekemîn e. Her tim êrîş li ser gelê Efrînê bi taybet li deverê Şehba tê kirin. Bi heqê zaroka, bi heqê hevalên jin, bi heqê sivîlên medenî giştî her tim topbaran dikin. Koçberên Efrînê her tim zor û zehmetiyê de ne, di nav zor û zehmetiyê de ne. Li ser wê tiştî zêdetir jî hîn topbaran nikirinê dewleta Tirk ya faşîst tê kirin, ev jî dervayî mirovahiyê ye û em dixwazin çareserîk ji vê siyasetê qirêj re were çêkirin. Ez li Reco me, navê min Rîfa ye. Elayî Şêx Bêran me. Makîne di me soand, qezîfe û avêt li pişt xonê me xist. Ez derbekî wan bî. Aya xwe li mal bî, mal min doxê makîne min di me soand, qezîfe avêt. Şazoyê min cokê sek min kê xwe tê kirin makînê, şazoyê li min ket. Ê min re were neçe. Ez dixwazim werê sekinandin, ez çokim. Navê min Zeyneb e. Em li terfa rûniştine. Em rûniştin derb hatin, mal me xirab bûn, qiçkê me mirin, giş şehîd bûn. Wî ji me xêr e yarim. Em ku de herin, ku de herin. Bêbar de li derve rûniştine bê sermê, qiçkê me gibîn porê li pîşê me. Malê me xirab bûn. Heqê me Xwedê bibe înşallah. Me Efrînê ji te birine li Nortê, me birê ji Efrîn jî çûye. Em narin. Min em bimirin. Em gerekê çi ne gi malê me tune bî. Em ne gerekê tiştekî ne. Gi malê me çûn qiçkê me melo bîn. Î mir, î hindo bî bes e. Hîn em ku de herin. Qiçkekî çûçik pênc salî şehîd bî Mozembê bê etfalî çi ye. Jinik nav cî xwe de xew kirî ling qut bî bêrek rakê gotî pore birav kirin. Mozembê van çi ye? Nava nav miletê medenî çi ye zembê vana? Mane çi ye? De Xwedê heqî me jê bibe yarim. Xwedê. Me teslîm Xwedê delal kiriye.